Piştî ku demekî hate rawestandin, hêzên Emerîkî careka din dest bi kar û aktivkirina operasyonên ji navbirina terorê li Sûriyê kirin. Di lêdwanekî de ku rojnameya Washington Post veguhest, Jeneral Kenneth McKenzie, serokê serkirdayetiya navendiya hêzên Emerîkî, ku berpirsayetiyên wê devera Rojhilata Navîn li xwe dikire, ragihand. Careka din, operasyonên ji navbirina terorê li Sûriyê dest bi karê xwe dikin û vedigerin wekî berê. McKenzie her wiha serbar kir ku hêzên Emerîkî di dema niha de 3 ta 4 operasyonên hevbeş lê gel Qesedê di her hefteyekî de li dijî çekdarên rexistina Daişa terorîst encam dide. Li gorî ku Ajansa Rûsya Today belav kiriye, di lêdwana xwe de McKenzie nedaye diyar kirin hêzên Emerîkî ta kengê dê li Sûriyê bimînin. Lê got ku ew nizane ta çi demî dê li Sûriyê bimînin. Ew bi tu zanyariyan nehatiye agehdar-kirin ji bilî berdewamiya kar lê deverê, wate li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê. Di heman lêdwanê de û di bersiva pirsên rojnamevanan de, Jeneral Kenneth McKenzie, serokê serkirdayetiya navendiya hêzên Emerîkî amaje kir, hêzên Emerîkî ji bo çareserkirina hemî helwestan li Sûriyê dê di amadebaşiyê de be û li gor pêşxistina wan di pêşarojê de. û di dawiyê de got ku nihaya herî giring li cem wan operasyona ji navbirina giştiya li ser Daişê ye. Piştî proseya kuştina serkirdeyê Feyleqa Qudsa Îranî Qasım Suleymanî û bersiva êrişên milîsên Hizbullaha Iraqê ya ser bi heşta şeعبî ve û milîsên Îranî, hêzên Emerîkî demekî karê xwe yê li dijî rêxistina Daişê rawestandibû û niha carek din dest bi aktivkirina operasyonên ji navbirina terorê li Sûriyê kirin û li vo tevgereka hêzên Emerîkî ya berçav di her du hefteyên borî de li Rojavayê Kurdistanê heye û dubare hêzên Emerîkî baregehên xwe yên leşkerî bihêz û berfirehtir dike, wekû jêderên xucehî tekez dikin.